Ser hemiya da bigirin û kesê nehên nefsa xwe genimê bînin û paşî kukeha pêk ve bisoşin kes ji wan ne qurtar bît ha. Dê çi ku geha nehêlin psuşin. Yodar Dipot! Yodar Dipot! Yodar Dipot! Hoş bırakın! Bînto ev ewa çilte kir. Yûzersîf, Spas bo Xwedê, çi ziyan negihiştine pêxemberê Xwedê. Mirin bo min serferozî ye, rêka Xwedê te da. Hêvî dike Yûzersîf. Bînto. Bo min dua bike Yûzersîf. Berdewam bo min dua bike Yûzersîf. Xwedê dilovaniyê bi te be dibîn tu. Tu di rêka Xwedê de hatiye kuştin û tu yê ji hejî hejekirina Xwedê yî. Ew yê raken û ben. Serbazet Amonî pavêne zîndanê ve û hemî birîndara jî derman ken, kuştiya ji digel xwe ben veşêrin. Kujekên hevjînên hewe digehne sizayê xwe û divêtin kelexên kuştiya jî bene dev xêzanêt wan. Dê davçîn. Xwe baş, xwe baş de. Werin, werin bi xwe ber werin. Me ser kugeha da girt û em serkeftî bûn û me rêjeyeka baş ya genimê bi dest xwe veyna. Belê demê Yûzersîf hatiye hemî leşkerê wa bi dijî me rastiya. Lewma hinde serbazê me jî hatine kuştin û hindek jî birîndar bûn û ez jî hatime birîndarkirin û em neçar bûn zivrîne. Xulî bi serê te were Padiyamon. Pişt rast im eger Yûzersîf nehatiba wêrê, tu birîndar nebaye û bi silametî gehiştbaye perestgehê, ez ê li wê bawerê Exnaton netrawistiya û da tola xwe veget û da vê perestgehê bi serê me dayîn te xwarê. Û çi pê nevê tê her vê çendê ket. Çi guman tê de nîne, hewa hin dît leşkerê Exnetonî hêriş kire ser perestgeha me. Erê pam di nûke çi keyn?